Belê temaşevan hêja ji bilî Îranê û Îraqê jî hinek hemû welatên derdor û cîhanî hewl didin di gel desthilata hana a ya Şamê gotûbêjan bikin, dîdaran encam bidin, di çarçovê Sûriyê de berjewendiyên xwe biparêzin. Helbete Sûriye weke cografî welatekî girîng e dikeve ser Behra Spî. Sinûrê hevsinûrê Tirkiyeyê yê Îsraîlê ye êdî pêgehekê wê girîng heye. Nêvanekê me hêja ye birêz Doktor Ekrem Onen, şirovekarê siyasî li bajarê Stockholm digel me de ye. Doktor dema te baş be. Helbete di çarçovê van hemû seredanên dîplomasî te dît heta li Rûsyê jî behsê Kurdan tê kirin. Di çarçovê Sûriya nû de babet û pirsa Kurdan pirsekê herî germ e. Yanî yekî ji mijarên sereke yên gotûbêjan e. Gelo bi dîtina te Rûsye cidî ye dibêje pêwîst e mafê Kurdan parastî be ji bo vê yekê û peywendiyên bêguman Qamişlo digel Şamê em berhevîn her tiştekê bikin? Erê gelek spas. Rastî wek tu dizanî berê çend caran bi te jî û bi hevkariyê te jî röportaj kiribû. Yanî Rûsya siyaseta wî derbarê Kurda de Xwedî stratejiyeke kevn e. Yanî em dikarin bêjin siyaseta Rûsya derbarê Kurda de çi ji zemanê Rûsya Qeyserî de, çi ji zemanê Rûsya Sovyetî de û çi jî zemanê Rûsya nûjen nehatiye guhertin. Rûsya her dem yanî ji berê de û nuha jî her dibêje yanî lazim e Kurd li herêmê mafê xwe karibin bi awayekî bistînin û karibin di çarçeva dewletê heyî de bistînin. Yanî ji bo serxwebûna Kurdistanê tu siyasetek wan tune ye. Lê ji bo ku Kurd di va dewletê ku di nav de dijîn mafê xwe bistînin, Rûsya her siyaseteke wê a dûr û dirêj heye. Ew jî bêguman ji bo berjewendiyê Rûsyayê ye. Rûsya dihesibîne Kurd li herêmê faktorekî mezin in û Rûsya hesabê wê ser herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn heye. Ji bo wê jî Rûsya dixwaze bi Kurdan têkiliyê xweş be û heya derecekê dixwaze karta Kurda Li ser ev dewletê herêmê bi taybetî wek wek tarîxî li ser Tirkiye, Îranê û vê dawiyê li ser welatê Ereba wek Iraq û Sûrî jî wek vê kartê baş bi kar bîne. Her wiha li hemberî welatê Ewropî, li hemberî welatê Rojava yanî em dizanin salê di salê em bêjin 40 û 50 de hûn dizanin ke Mela Mistefa zemanê ku ji Sovyetê vegeriya li hemberî Îngilîza yanî xwestin bi kar bînin û nîhayet di heftê salê heftê jî Kurda otonomîst in. Ew siyaseta Rûsyayê ne nuhê siyaseteke a ez dihesibînim di vê siyaseta xwe jî ew. Belê belê doktor helbete te serincame bû rehendekê mêjûyî rakêşa. Rûsyê di beramber Kurdan de her li serdemê Komara Kurdistan li Mihabad Qazî Mihemed heta şoreşa Ararat li Bakur heta mijara Efrînê jî bîra te tê tê demê bingehên xwe li wir vekêşay êdî Tirkiye hicûmeyê kir. Yanî zêdetir siyaseteke wisa nebûye ku cihê baweriyê be. Yanî bawekê konkretî piştevaniya Kurdan ke. Eke kir jî weke tu dibêjî bi berjewendiyê bû ku fişarê bû li dijî welatên din. Her demê welatên din hatike jêrbar êdî dest ji Kurdan berdaye. Tu vê carê çawa dibînî? Belê, yanî ez rast e, yanî ev tiştê te got rast e, lê divê em ji bîr nekin di siyasetê de, di dîplomasiyê de tu kes dostê kesî tune ye, berjewendiyê ê berjewendiyê daîmî hene, berjewendiyê ê wî welatî hene. Rûsya jî nîhayet siyaseteke wiha dimeşîne. Lê li vir pirs ne pirs e Ke an Rûsya an Emerîka an welatê din ê ke ji Kurdan hez dikin ya hez nakin ya dostê Kurdan ya ne dostê Kurdan e. Em li siyaseta wan î a dûr û dirêj li herêmê dinêrin, stratejiya wan li herêma me em dinêrin. Kurd di berjewendiyê hebûna Kurdan di berjewendiyê kê de ye? Ji bo wê de yanî esas Rûsya wextê nêzîkî pirsa Kurdî dibe, di çarçewa berjewendiyê xwe nêzîk dibe û Rûsya dihesibîne hebûna Kurda li ser niga hebûna pirsa Kurda aktuelbûna wê li mintîqê û Kurd karibin di çarçewa maksîmûm karibin di çarçewa va welatana de maf bistînin di berjewendiyê xwe dihesibînin. Dihesibînin her tim vê Belê Doktor têbînî niha Kurd bûne fakterekê bihêz. Ev siyasetek wanî ne ne nuh e, siyasetek wanî kevn e. Nîhayet tiştê ke nuha Lavrov dibêje, Lavrov berî du sala û sê sala jî hîn zemanê Esed li Sûrî bû, heman tişt digot. Ez bawer im Rûsya di wê pirsa xwe de cidî ne û wer difikirin neke û ne ji bo xatirê Kurdan wer difikirin. Belê belê doktor tewata tu dibînî gelo niha weke caranîna Kurd xwe jî bûne faktekê bihêz yê guhartinên jeopolotîk li deverê. Pêgehê wan heye, rolê wan heye, bandoriya wan heye. Temaşa bike ser astê nêvdewletî bara pitirê gotûbêjên digel Şamê behsê pirsa Kurdan herî zêde tê kirin. Lê lê tu di rastiya xwe de tu bînî bira rast e tiştê tu dibêjî lê di qenaetek min de were ye. Yanî ne Emerîk niha ê li ê li li Sûrî piştî çûna Esed ê aktîf in ê niha Emerîka û Fransa ne. Di rastiya xwe de her du alî jî behsa behsa pirsa Kurda wek kolektîf pirsa Kurda wê çareserkirin nakin. Her du alî jî dihez dixwazin yanî hesabê wan heye bi hikûmeta Sûrî re dixwazin. Bazarê Tirkar dikin, bazarê Îraniyar dikin, bazarê Rûsar dikin, li gor wê bazarê xwe bi Kurdar têkiliya dikin. Yanî ez ez dikarim mîsalekê bînim, yanî heta ez karim wiha bêjim, yanî carna ez ser sosyal medya dibînim Kurd gazina ji Emerîka dikin ya gazina ji Ewropiya dikin, qenaet tê min heqê Kurda tune gazina hemû kesî bikin. Binêre Emerîka ji roja hatî û heta roja îro jî ew dibêje em hatine li herêmê ji bo em şerê DAIŞ'ê bikin. Tu tifaqek me yî siyasî bi Kurdan re tune ye. Tu tu tiştekî me ji Kurdan re gotibe em ê ji Kurdan re tiştekî bikin tune ye. Yanî di gelek civînê xwe ji Kurdan re gotine, ji partiyê siyasî Kurdan re gotine Belê belê doktor elbet eva tu dibêjî wisa ye lê tu dibînî gelo siyaseta rasteqîne ew e ya ku bo raya giştî tête parvekirin ya dibe li pişt perdê tiştên din hebe. Em ê behsê Tirkiyê jî bikin de behsê Tirkiyê kir. Tirkiye heta niha jî bêguman hest bi hestkarî Li hember Hesedê tev digere. Di demekê de komîsyon ava kiriye li parlemanî bo çareseriya pirsa Kurdan di nava Tirkiyê bi xwe de. Tu vê pêşhatê çi hat bînî? Yanî qenaetê min e bira divê em tiştek jî bîr nekin. Yanî Tirkiye siyasetek wê niha ana wiha heye. Tirkiye ji ev guhertinê ku niha li dinyê dibin bi tevayî û bi taybet li herêma me dibin. Tirkiye ji wa bi guhertina gelekî me bitirsê û Tirkiye esas ev prosesa ke ji salekê vir di dest pê kirine, ev proses ji bo karibin nava nava hundirê xwe saxlem bikin û karibin hudûdê xwe saxlem bikin. Tirkiye êdî hesabe tu ji me bipirse Tirkiye hesabekî wê li ser derve tune ye. Tirkiye hesabê wê ew e ku ev hudûdê wê heyî biparêze û Tirkiye dixwaze vê garantiyê bistîne. Vê garantiya bistîne ku ev hudûdê wê ew ana heye, ev hudûda nêguhertin. Esas Tirkiye wê siyasetê dimeşîne. Yanî Tirkiye Qenaetek min were ye, ji xwe bi PKK'ê re wan jî tu derdekî wan î kir, tirs me tirsek wan ji PKK'ê tune bû. Me tirsek wan ji HSD'ê jî tune yî. Ji bo çi ez wer difikirim? HSD îro li Sûrî ew bi xwe yanî em niha gazina ji Emerîka, ji Rûsya ya ji Fransiya dikin, di rastiya xwe de ne rast e. Binêre HSD bi xwe ji bo Kurdê Sûrî tiştekî naxwaze. Konkret tiştê HSD Beyana a Serokê Hesedê ke cara dawî bi televîzyona Hesed bi Hedesê kiriye, heger ew ew xwestinê wan bûn, heger ew xwestinê wan bin. Ew xwestinê wan di 2012 de Esedê qebûl bikira. Bê ke bê ke hevqas Kurd bihatana kuştin, bê ke hevqas Kurd ji cihê xwe derketana, bê ku hevqas Kurd derbeder bibana. Yanî Hesede bi xwe jî yanî hêzê siyasî yê li Sûrî niha ew bi xwe ji Kurdan tiştekî naxwazin konkret. Tiştekî nabe ji bo Kurda. Ji bo wê de yanî Tirkî nuha ji Kurda natirse. Tu ji min bipirse. Ew ji ew ji çi ditirse? Ew ditirse pirsa Kurdî faktorek e, pirsa Kurdî li aktuelê mintîqê sibê ro hinek dewletê êk êk ne xêrxwazê Tirkî ne, êk Tirkî dihesibîne Hewata ne doktor, xêrxwazê heke wê, em ew bi dikarin vê dest bavêne. dawiyê bi gotûbêja xwe bînîn, helbete tu zanî jî hestkariya Tirkiyê, Sûriyê, Îran, Îraq li beraber pirsa Kurdan heye ji ber ku Kurd li ser van welatan parçe bûne, parve bûne. Tu nabînî gelo di çarçovê guhartinên ku li deverê hene, taybetî guhartinên jeopolotîkî, heta guhartina nexşeyê siyasî jî em şên bijîn ji ber ku di waqa de hûlê hatiye her çende navê dewletê weke heykel û cografî jî mabe li netewên hevgirtî bo nimûne. Tu dibînî gelo niha êdî re'ya van welatan jî li hember pirsa Kurdan hatiye guhartin? Dixwazin bi awayekî dî nêzîkatî bibin, hinekê çareseriyê bibînin? Qenaetek min were ye bira, yanî ew heta zorê ji derve nebîn ê dibê em tiştekî qebûl bikin. Dewletê Kurdistan perçe kirine ê îro ji Kurdan natirsin. Ji ber ku Kurd bê taqet in, Kurd bê quwet in. Ew wek min got ji dewletê ê ke hinek dest bavê nê ditirsin. Wek dewleta wek Emerîka, wek Rûsya, wek Ewropiya ew ji wan ditirsin. Tirkiye esas Tirkiye, Îran û Sûrî û Iraq jî giş esas ji vêya ditirsin. Ji bo wê yanî îro pir heyf siyaseta Kurd, siyaseta Kurd li ser reaksiyonê rojane siyasetê dike. Ne li ser stratejiya ev welatanê ke me hesiban li zirhêzê navnetewî ser stratejiya wan hesaba dikin. Ser reaksiyonê rojane yê. Rojkê tiştekî bî rojanê tiştekî dibêjin. Yanî bi vî awayî siyaset nabe û bi vî awayî Kurd nagihêje tiştekî. Nuqta dida, nuqta dida. Yanî mesela mesela Kurdê Sûrî niha aktuel e. Yanî yek ji nuqta herî muhîm ku Kurdê Sûrî ew e ku Kurdê Sûrî bi xwe tiştekî naxwazin. Kurdê Sûrî bi xwe tişt niha ana baş e. Ana Lavrov derketiyî dibêje, sibê ro ev bêjin ê Rubio derdikeve dibêje mesela Kurdan nizam çi berpirsê Hesedê kêleka wan in dibê ême em Sûriyeke demokratîk dixwazin. Yanî tu yê wextê her ji xelkê wer bêje xelk tiştekî ji te naxwaze. Belê, belê, belê Yanî ji bo wê de îro siyasetvanê Kurd bi tevayî yanî siyaseteke qenaetek min di ser reaksiyonê rojane dimeşîne û ew siyaseta ser reaksiyonê rojane jî tu encamê nade ji bo wê xeteriya pêşiya Kurda heye qenaetek min de. Belê. Doktor Ekrem Onen, şirovekarê siyasî li Stockholmê. Gelê spas doktor.